Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bînerên hêja. Bernameyeke din şeva hicranê dîsa wek hemî caran dîsa jî min ji hevdû re bêjin. Xêrhatineke pir germ ji bo mêvanê bernameyê. Nivîskar û helbestvanê me Kamîran Simo bi xêr hatî. Gelekî spas te bihîst. Yanî bi xêrhatin jî mebesta xwe heye. Mebestek her wê di çarçeweya peyvê, derbirînê. Gelek caran bêjin li xwemikurhatinê. Gelek cara jî bêrîkirin, gelek cara jî hewldana zeftkirina tiştên ji bîrbûyî. Wisa xuyayî qeder e, nizanim. Sosretek e, nizanim. Lê dîsa jî derdê vê peyvê heye. Derdê vê helbestê heye. Jêderên wê jî û çavkaniyên wê jî û ew darêjgeh cihê ku ber bi wê ve jî diçe. Li wir jî 100% li cihekî. Eger em ji wir dest pê bikin helbest û ezmûn û tecrûbeya Kamîran Simo bi xwe li ku dest pê dikin? Em ê serê ta zeft bikin û êdî em ê jî li gor te pûnga wê hebû em ê li gor wê herin. Bawer dikim zaten te got derbderî û xerîbî, êş, birîn, kuştin, mirin, talan, girî ev hemû te gotin. Ev hemû di temenê min de û di welatê min de û li ber çavê min hatine çêkirin. Vêna mirov bixwaze nexwaze di zarokîtiya mirov de jî şikestinekê dertêxe holê yan jî alozîka şexsî tê çêkirin di ruhê mirov de û hestina helbestvanî, hestina nazik di ruhê mirov de diafirênin ev bûyer. Ev bûyer di ruhê min de jî weke gelek zarokê Kurda û Kurda dest pê di ruhê min de jî ev hate destpêkirin. Lê belkî hîn kesa gelekî di zarokîtiya xwe dest bi helbestê kiribê min ne di zarokîtiya xwe min piştî 20 saliya xwe dest bi helbestê kiriye. Ezmûna min a helbestnivîsandinê heke ku mirov ji wayê wê rojê re ez helbest bêjim jî diçê heştê ya. Ji heştê ya ve ezmûneke Salê heştê. Belê. Û ji wa salê heştê û heta weke vêga jî nizan ne helbest bi min re dimeşê ne ez bi helbestê re dimeşim. Em her du me destê hev girtiye dimeşin. Xalek ez dixwazim wê pirsê ji bo ji bîr nekim. Ewa gite go ez nizanim helbest in yan ne helbest in. Ew ew jî giring e. Ew ji xwe gavên seretayî ne. Hewldanên destpêkê ne. Gelek li wan helbesta bi xwe dibin xwedî û gelek jî piştî demekê li gorî ezmûn û tecrûbeya xwe û temenê xwe û yanî em bêjin hewldanên xwe piştî wê xwe ji wan bêrî dike em wisa dibêjin. Ew mirov çawa dikare şirove bike? Yanî çawa ye belkî mirov ji wana dûr nekeve yan wana înkar bike mirov xwe hingî înkar dike. Dîroka xwe mirov înkar dike. Ez bawer dikim her mirov jî dîroka wî li ser pişta wî barkîrê û pê re dimeşe. Hestê wê rojê lê zanebûna wê rojê, derbirîna ziman û wê rojê. Hele hele bêje ku ev ciwanî ev ziman zimanê kurdî bê û ev kurd jî li bakurê Kurdistanê mezin bû bê. Hem kurdekî birîndar e û hem zimanekî ku hatî qusandine bi meqesa jê birîn e. Wextê mabesta min ew bû. Yanî tê mabest neanîn ziman di wa helbestê wê rojê de. Yanî ziman têra wê na Tişta min dixwest ne ew bû. Em bibêjin ne? Yanî mirov wisa dibêje. Tişta ez dixwazim ne ev e. Erê. Yanî li gorî em te behs kir mesela asta mirova jî a wê çaxê. Têgihiştina wan, xeyala wan, fikirîna wan û pirsên îca ê herî tirsnaktir jî hene. Pirsên qusandinê û qusandina ku berdewam heta vê kêlîkê jî. Yanî eger em behsa îca asîmîlasyonê bikin û bişaftinê bikin û guhijînê bikin û têkçûnê bikin, şûştina mejî bikin. Yani hîn girantir dibe bar. Belê. Vêca mamosteyê min weke Kamran Simo ji aliyê dagîrkera ve min zû serî li ber wana rakir û û ji bin nîrê wana min serê xwe stoyê xwe ji nav kilavê nîrê wana derxistin û û bi vî awayî tirseke goyî dî wê zimanê xwe qedaxe yan asîmîlasyon yan oto asîmîlasyon dibêjin ya xwe bi xwe asîmîlekirin min ew ji zû de avêt. Wêna gelekî bandor li ser kesatiya min nekir. Yani Ew mesela çi bû? Yani mesela zaroktiyê bû, mesela Na, mesela perwerdeyê bû? di zarokîtiyê de ez ketime nav tevgêra azadiya Kurdistanê de. Wextê ez ketime navê de jî piştî girtina çend cara dagîrkera ku ez girtim îdî ez derketim. Ji nav lepê wa derketim û careke dî ez negirtim. Mesele ew bû. Yanî di nav tevgêra azadiyê de û tevgêra serhildana di wî wextî min de yanî serhildana vê hereketê de hişt ku ez li dijî vêna derkevim û û ez di bin bandora wê de nemênim yan zimanê dagîrkera bi min şêrîn nebe yan ez ji zimanê xwe Şerm nekim çi zanim gelek mabestê dîtire got hûn zanin hene. Lê mesela helbestê li ku dest pê kir? Helbestê jî vêcim min got ya ez dibêjim belkî gelekî dûyî wextê hê ciwaniya min de jî ji xwe me li helbest li helbestê kurdiyê klasîk jî me guhdar dikin û ji me re dihate xwendin yani yeke me nikarîbane em bixwînin jî. Piştî ku em fêr bûn, bandora here mezin wê helbesta welatparêzî hingî li ser me hate kirin. Yanî ew helbesta ku bi navê welat dihat û helbesta gazî ya ku dinya jê re dibêje helbesta gazîkirinê ya gazî raperê yan ya propandê. Bandor wêna li ser min kir û ew hestê wextê wê bandorê û ew hestê êşiyayî wê melûliyê pev re kir ku helbest derkeve pêş û Esas nivîsandina min ji çîrokê dest pê kir. Yani ne helbest bû? Na, ya destpêka min çîrok bû, kurteçîrok bû. Belê. Lê kurteçîrokê min li ser re yanî wê kurteçîrokê re helbestên min jî hebûn, helbestên min ne veşartî dizî. Yê ku min ji xwe şerm dikir ez ji xwe re bixwînim. Ew helbestên min hebûn. Dawiya wê min meyze kir ku Ez ê nikaribim bê helbest bimeşim. Ji çîroka belengaz mal paş û helbest kete pêş û meşî çû. Ew yanî di em bêjin di hişê yan jî di bûyer yan jî di ezmûn û tecrûbeya her însanekî di hinek hene. Mirov li tişta germ dikin di wan gavên destpêkê de. Di wan hewldanên destpêkê de. Yanî ew kesana yan jî mirov şêrîn dikin. Tişta. Belê. Yan jî em bêjin piştgiriya mirovan dikin. Yani yan jî rê li pêşiya mirov ve dikin. Ewana di bîra mirov de dimînin. Yani wek tedî em bêjin gelek cara jî ji derveyî ew ê dibê ma bavê te yê ruhî kî yê din. Mesela em bêjin di helbestê din ji derveyî wê. Belê. Yani hinek hene. Tişkî wisa di jiyana te derbas bû? Wan salên berê. Heştêyî. Na na ez fêm dikim di Dibêjim di çend programê dîtir de jî min got, weke kes na lê weke helbestvanê ma go hingî li jiyanê bûn di wextî de lê min nedîtibûn. Erê. Min nedîtibûn. Lê berhemê wan hebûn. Berhemê wana heke weke pirtûkî neketibûn ne destê min de jî lê weke teke yan weke strana min guhdar kiribûn. Ez dibêjim weke Seydayê Tîrêj stranê wê Ey Bilbilê Dilşah le were bike fîgan. Bandoreke gelekî mezin li ser min kiribû. Yan jî weke Seydayê Ciyerxwên helbestê wî hemû ji bo ku diya min jî helbestê wî bi qesedît gotin ji me re wextê em zarok bûn. Diya min ew helbestê ku Seydayê Ciyerxwên gotin jî dengê wê jî xweş bû û xweş digot jî yanî bi qesîdetî digot yanî bi stranî digot. Ji te nale nek tê guhê min nale nala welat e bigire hemû gelek stran helbestê wî. Helbet vêna hemû tesîra xwe hew. Tesîra xwe û ew bandora wayê got divê min xwestî got ez tiştekî bikim hebû. Lê min got ya ziman helbesta min e wê rojê yanî ew helbesta ku. Di nabeyna wa helbestvana û nezanîna min e ziman de diçû dihat. Yanî min tiştekî min çiqa min dixwest ez bêjim di hin helbestê xwe de wextê ku min di wî wextê de dinivîsandin di geleka de ev dizî digirîm lê piştî hefteyekê ez wa dikenîm. Yanî min ez wextê min nivîsandin û ji xwe bi xwe re min dixwend bi dizî yan jî da kes min nebîne av ji çavê min dihat wil qasî min ji xwe re digot min asteka hestdarî û bilind de nivîsandiya lê piştî hefteyekê min li der dora xwe meyze dikir ka kes li min guhdar dike yan guhdar nake. Yanî demek ezmûna wê rojê ew bû yan zanebûna wê ew bû yan têgihiştina wê ew bû û divê ev jî ji me re were yani ez vêna jî bên me ziman niha wextê ku mirov di medresekê di bîstanekê de di di wargehekî perwerdeya zimanê xwe û hebûna xwe û şexsiyeta xwe û felsefa xwe şexsî nexwênê ev hemû kêm dimênin. Wextê ku hemû kêm dimênin têrê nake. Vêce divê heke ku xelk rojê di rûpelê pirtûke zanîstê bixwêne divê me pênc xwendiban heta ku em gihabane seviya xelkê. Lê di vê temenê dirêj de êdî yanî êdî bûye dirêj yanî îro pê pelûka şêstî de wer kir ku êdî ez hinekî karim helbestê xwe bixwênim yanî belkî neha dîsa ne ew bin lê axir yanî bûya wayî çêbû. Kamîran guhdarî bikin. Avo te behsa xwendinê kir? Fermo. Te tê çi ber bixwînan? Ez çi helbesteke. Navê wê? Dilê min. Dilê min. Dilê min. Fermo. Ji kerema te. Nihê kevnê. Nû ye. Ev helbestê ku ez ê bixwînim hemû. Yên herî dawî ne. Yê herî dawî ne. Hemû yê herî dawî yê va her du mehê dawî ne. Baş, fermo. Hemû ew in yanî helbestê ku min amade kirine. Dilê min. Delalê. Dilê min, dilê min di dilê te de hate jibîrkirin. Tu destê xwe dênê ser dilê xwe tê jenîna dilê min hîs bikê. Destê xwe dêne ser birîna min û li şîqe şîqa birûska guhdar bika. Firtona keziyê Zînê û Rindîxanê. Di dildariya min de dihûnin. Gula baxê Îram im, Gula baxê Îremê Botan im, Şevçerxa şevên Kurdistan im. Bi awazê malayê te, bi awazê malayê te dil bû hevalê lehengê rêwî, bû bayê beyanê, bû hêstirê kahniya qesaba. Baskê çûkê koçber baweşînê li kura hesretê dikin. Barana şoreşê, barana şoreşê li lênûsa bîranînê min dibarê. Repa repa raperiya mîrê mezin li kakerîka guhê min dikevê. Dengê Xelefê Şûvî û xweşmêrê Êlan, dengê şagirtê Egîdê Leheng tê. Tu, tu dergûşa Cûdî û Nûhî, tofana Yezdanê Stemê nekarî te, hespê rastiyê di hişê min de dibezê, Dîcla rîkberiya zarokê te dizanê. Her kes bi qasî Rikdariya xwe rikdara bi qasî evîna xwe dilovana, olperestê olnenas, nîjadperestê bênîjad bi qasî be ku ewana fêlbaz in. Giyanê çeko û bêrîvanê gatên gevin û nû dixwênin. Masiyê, masiyê birca belek, perperîkên ronîperest zikir dikin. Da bihar nemirê, hêvî bizê, çirûsk hebûnê haveyn bike, kolan peyvê şadiyê belav bikin. Sebir, sebir, di sarînca cendekê Cemîla de dilê dayika gez dike. Bajarê çanda min, bayê te, qesîdeyên, qesîdeyê feqî bi teyra didê xwendin. Kevirê medreseya sor di gumêna bomba de evîna mem dibêjin. Bêtawan, bêtawan di çavê te te têne coşê, hêstirê xwe tevlî hêstirên kevokê kuştî dikim. Dildariya, dildariya xwe. bi firşikê dilêriyê dinimênim. Reng di qêrînê de difirin. Sor gulên baxçê ta rengê xwe didine hemû rengan. Bajarê evînê, paytexta rûmetê, bextewarî kenê dîniyê dikenê. Xeyal li ser banê asîmana siwanê ramanê ya. Bi bêhna binefşê pêl bêhnê genî dikê û dimeşê. Ez rayê çiya dimijim. Nojînê çavê te, nojînên çavê te dibînim. Ronahiya beyanê û rûkeniya heyvê birîna te dipêçin. Spî gulên paşila te diyarî te dikim. Hêstirên êvarê melûl dişom. Destê berbangê te didime maçkirin. Strana şevrevîn distrênim. Rekehê kevê xwe kuj, rekehê kevên xwe kuj dişkînim. Raf bi raf di sibihê deringmayî de bazê serkeftinê difirînim. Bi tîrêjê tavê, bi tîrêjê tavê bejna te dipîvim. Xwazgîniyê dilxweşiya min, Hewlêra dilovan, Mihabata birîndar, Kobana xweragir, Ameda paytexta dilan, radibin, radibin da peyv, da peyv di helbesta min de necemidin. Da keç, keç rondikê xwe nekine xêliyê xwe, bûkaniya xwe. Cizîre, xemla botana rengîn, dilê min, dilê min li cem te ma. Tu destê xwe, destê xwe deynê ser dilê xwe, tê, tê pêjna, pêjna jenîna dilê min hîs bikê. Gelekî spas. Zaroktî Kamran kî ya navçeyê bû? Navçeya a bêtir ku yanî bi te re ma. Ya ku bi min re mayî zarokîtiya ku bi min re mayî ez bawer dikim ya ku herî heta niha jî dilxemgîniya min e herê mezin jî Ez hê zarok bûm bûme bav. Yanî bav mir û ez bûme mezinê malê. Ez hê jî wê melûliyê hê jî wê di xwe de dibînim û hîs dikim. Ji bo xweş tê bîra min wextê ku zarokî dibakir bavo yan ber bavê xwe re baz didan bê hemdî min girî ji çavê min dihat. Bê hemdî min ez digirîm. Ez dibêjim di zarokîtiya min de tişta ku wê neçê wê ev bê. Li kîja navçeyê bû? Ez ji bi xwe li ji navça Hezexê gundê Hedilê hatime dinyayê. Li ser Şirnexê îro yanî gorî rêvebûna ya Tirka. Tu li wir mezin bûye? Na li Batmanê mezin bûm. Hê hê zarok bûm mala me çû Batmanê û li Batmanê mezin bûm û li wê dê bîrewer bûm û weke ku dibêjin li wê dê. Di di mesela em bibêjin piştî qunaxekê, piştî demekê, piştî nivîsandinekê te got destpêkê çîrok bûn, ew çîrok hatin belavkirin. Belê bû weke pirtûkê derket ew civata giyana ew çîrok. Ev. Na ev mamosta. Kîjan? Ev. Ev. A. Li ku çap bûyî? Li vê dê çap bû. Li Stockholmê. Li Stockholmê çap bû. Civata giyana. Û kîja salê yî? Bawer nizanim lê di dinivîsê 2000 û çend de hatiye çapkirin bi min re hatibû. Ka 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 ji te re bêjim ka lê binir ji ber çavên baş nabînim. Na na ez ê ji te re bêjim. 2006 li vê de hatiye 2006. Belê. Ew pirtûka pêşîn bû? Na ya ku hatiye çapkirin pêşî ev pirtûk hate çapkirin ev. Lorîna Pênûsê helbest. Lorîna Pênûsê. Belê pêşî ev hatine nivîsandin. Lê pêşî ev hatiye çapkirin. Yanî çima em bibêjin? Zanê çima helbest Ne mamosta dîsê kitêbê min e helbesta jî li welêt man. Winda bûn. Di bin kevira de man, di bin dara de man. Yanî min got ya min got wextê min ew çîrok nivîsandin û jê pê de ez derbasî helbestê bûm bêhtir helbestê rê lê girt. Helbestê min a heta 89 80 bawer dikim. Li ba min hene yê berî wêne hemû bêje winda bûne nînin. Li ba min nîn. Yanî windabûn bi vî awayî windabûn. Dibû weke defterekê û min xistiye nav naylonê kiriye bin derekê de li çolê li çiyakî maye û bi sala ez bûr de jî neçûme. Bû awayî windabûn. Bawer dikim. Pirsek dijî di wê çarçeweyê de ha. Em bêjin her kes. Bi awayekî dinivîsînin. Di seqayekê de yan di atmosferekê de yan jî di rewşekê de em wisa bibêjin. Her yek jî wexta mesela ez xwe jî ji wan dipirsim her yek tiştekî ku girêdayî wî ye. Belê. Eger pirs wisa be kînga tê helbest? Yanî helbesta te em wisa bibêjin. Yanî tu wê tînê ew tê çawa dibe? Bawer dikim mirov tênê xwe. Ji bo ku serê ewilê ev pirtûka helbest çi ye ser çawa helbest tê nivîsandin, îlham çi ye û çawa nivîsarkar tênê xwe yan tênê xwe heta serdemekê helbestvana belkî xwe dixapan digotin îlham tê me û dibêje me û dibê niza çi na ya min bi xwe Ez îlhamê tênime xwe yanî li ser tiştekî kûr dibim, hestdar dibim, giyan gîriyê min tê yan kenê min tê tedî di wê kelî de divê ez binivîsim. Yanî ne got ez di xew de me û gotiye min rabe min binivîse kesî nebakiriye min yanî ti hêzê nehînî negotine min divê tu binivîsê. Yanî helbest ez bawer dikim ez dinivîsim û di vê nivîsandinê de jî yan Giriyê dayik ke carekê wextê ku mirov bibîne li ser cenazê zaroka xwe helbestekê xwe li banê dilê mirov daye min nivîsandiye yan min ew girî aniye ber çavê xwe û xeyala xwe û filanê xwe û hatiye dîsa gotiye min divê tu min binivîsê. Yanî tişta ku dixwazim bêjim ez ji wê îlhama ku klasîk ya berê ku xelk dibêje û şita ew ji Tê niza di vî wextê saetê de, di vî wextê rojê de dinivîsim ew li ba min nîne. Lê tiştek heyî, em ê tiştek ku mesela ana bû wexta nivîsandina helbestê. Tiştekî wisa çêbûyî? Yani yani tiştek ne wek tiştên din e. Na na ez ez fêm dikim mamosta carna jî bi min re yani ser ez ser ezmûnê xwe bêjim carna jî mehek diçe ez nikarim hevokê binivîsim. Hiç nikarim. Yan du pişt re weke ku mirov dilê mirov herê xwarineke gelekî xweş dilê min diçê nivîsandina helbestê. Lê weke ku gotineke çerkezê reş ge heye gorbiheşt digo wextê ku helbesta min tê ez zanim ser dilê min tiştek diçê tê dizîvirê diçê tê lê ez nizanim çi ye ew tişt. Niha ew bi hemû helbestvana re heye. Ez bawer dikim wextê ku divê binivîse yanî tê divê min binivîse yan li ser tiştekî kûr bûye li dilê wî didê li mîjiyê wî didê ew ê ku hostayê peyvê bêbêje wê kêliyê karê wê lêdana ku xwe li banê dil didê Ew ew ewa ku dirû tê yani mirov nikare bibêje ew mebesta wan ew bû ilham. Nabêje ew îlham bawer dikim ew tênê xwe yanî ew tênê xwe yanî helbesta her helbestvanî jiyana wî ye hinekî. Jiyana mirov e. Niha ez wextê tiştekî hestar nebim pê nekenim yan pê negirîm ez ê nikaribim ew îlham jî nayê min. Yanî ew îlham jî nayê min. Ev e yanî îlham. Lê berê helbestvana heta ez bêjim ya Ewropiya jî wer bû. Hûn baştir jî zanin. Heta Ronesasê jî digotin ji te hêzeke nehînî îlhamê têne û Xwedê girave ji miletê dîtir bilindtir in. Heta gelek gelek helbestvane xwe pêxember îlan kirin. Xwe pêxember dane nîşandan weke ku Xwedê ji wan re vêna tê û dibêje bêje. Hineka jî jî got na ji te hêzê xirab ji wan re dibêjin vê dinyayê bi wana xweş dikin û daqena wana bibin di agirê wê dinyayê de bişewitînin. Yanî ev hemû nêrînê ez dibêjim yê ne li gorî zanîsta helbestvanekî roja me yî ku karibê binivîsê bû. Û pirsa din jî Kamran mesela heger em wisa munaqeşe bikin mesela çavkaniyan. Yanî me behsa bişaftinê kir û zimanê serdestan û îca ji zimanê serdestan wêdetir îca ana Behsa çawa em bêjin yek bûye aşiqê wî serdestî jî. Belê. Çawa awayê wî serdestî jî dike. Di wir de ji bo helbestvanê Kurd mirov çawa dikare yani çavkanî Zane ew tiştekî pirseke gelekî go divê me hemû bihejênê ya. Mixabin û 100 carî dî mixabin ez ser kurmancî nivîsazê bêjim. Yanî serkahniya me yan bi erebiye yan bi tirkiye. Kurmancî nivîsaz dixwazim. Erê erê. Û ji bo ku berhemê me ku heyî jî berhemê di wî wextê ku. Kurdistan têk çûyî û wa helbestvanê me wê rojê gazî kirî helbesta me pêş ve wê nebirbane. Ji bo ku kopyeke helbesta erebiya berê bû jî. Ew hostayê felsefî û dîrokî û olî û ku me bihûnê di nav helbestê de û em jê sûd wergirin bi zimanê xwe min bi xwe nedît, min nexwend. Yanî di wê wextê cwaniya xwe de jî. Ez ne ji bo mabesta min ne îro ye. Îroyî dê. Yanî tiştan pê perwerde bûbûn. A, tiştan pê perwerde bûbûn, bi wa zimana bû. Û wextê ku vêce mesela ew wê perwerde dabû me jî heke ku me xwe zû ji bin wî nîrî dernexistibana dibû kopya wana. Hinekî jî wextê tu li helbestê me meyze bikane kurmancînivîsa hinekî weke kopyayê dihatin ji bo ku ne kopya bû mîjî bi tirkî difikirî û bi dev ew dinivîsand. Lê îro dibêjim Di va salê dawî de mesela min bêjim Kêliya Dîlderve jî got ji çend kesa re ez niha mesela wextê helbesta kurmancî dixwênim bi rastî ez pê serbilind dibim. Ne wê weteyê ku hemû kesê bi kurmancî dinivîsê baş e. Hemû kesê ku Lê asta helbestê bi giştî. Asta helbesta kurdî îro ne di asteka zeîf de ez dibînim û ez ji xwe re îdî karim weke çavkaniyê helbest nivîsarkarê kurd bibînim. Yanî wextê ku ez bixwazim bibime nivîsarkarekî kurd, şairekî kurd, çi bêjim yanî êdî çavkaniya kurd ez karim jê sûd wergirim û jê feydê bibînim. Nayê wê manê got weke di wext mehrûmetiya dema min de ya. Di dema zarokîtiyan ciwaniya min de tek tek helbestê cêrxwîn ku ketibane destê me de ew jî bi heft qelmî çond kabûn ji sed kesî yekî nikarîbû bixwênê me nizanîbûn bixwênin jî. Yanî min gotiye ew got îro te dî têrê jî nake. Min got îro jî têra vî zimanî û vê derbirînê û vê helbesta asta got îro gihayê de nake jî lê nebûn vê. Lê îro ez dibînim ne weke wê demê ya. Belê. Em guhdarî bikin. Nege tu aciz bî ha? Na na. De fermo. Ew çî navê wê Keça rojê. Keça rojê. Fermo. Keça rojê, keça roja miştenûr, şîn pelvedana asmanê hezkirinê kenê te, kenê te li kolanên wêran parve dike. Sor asoyê birîndar, Xemla lêvên dil xopaniya hestê evîndar şen kenê te nîgar dikin. Ken azadiya te jîn robarê kahniya jînê diherikînê. Kenê te çeperê sebra evîna min a. Tu xwedawenda ken afirênerî. Çi qasî ken, ken rûkeniya te tê. Awazê vînê, guharê tîrêjê nûvejînê, roja kezî qusa şevê di dilê min de dijenin. Tava bêhn nêrgizî, rûkeniya te li azmanê miştenûr dikenînê. Nîşanî heyva kenok dikê. Salên westiyayî. Xwe vedişêrin, demsalê zindî diwelidin. Awirên bejin tirsiyayî pênûsên, pênûsê dîroknasê şevperestê nezan diyarî ewrê basik şikestî dikin. Kenê te evdalê xerzî melayê timoxî vedigerêne jînê. Hesreta dilkariya Pîr Riza derman dike. Êşa, êşa gewriya pîroz a şêxê min maç dike. Şêxê pîroz pîrê Palo maç dike. Kenê te mizgîniye li çarçira. Di rûreşiya Enfalê de dilopek ronahiya kenê te, pêxemberê giravê di bîbikê çiyan de vedigerêne jînê, kenê te di bin sî tirsê de dikewîne birînên, birînên di devê segmasî de riziyayî, kenê te. Hêviyên bawî, qêrînên sêwî diherikîne serkeftinê, tu nekenî ma ken mafê kê ya keça rojê? Keça roja miştenûr Arînê. Belê belê. Gelekî gelekî spas. Di mesela dijî heyî di wê navberê de mesela gelo gelo yê ku aniha helbestvan e. Em wisa bibêjin. Pêwist e romannivîs be ya na? Çimkî piştî wê peyvek di jî heye. Zanê çawa ne? Helbet divê di vî warê de newê fêmkirin. Hin kes wiha dihizirin. Ji min destpêkê helbestê dest pê kir. Lê vêga jî ez romanê dinivîsim. Tê weteyekê ku helbestê ji weta wê nizimtir dike weke ku roman gelekî bilind e. Di baweriya min de ne wisa ye. Di baweriya min de û ez ne ya min tenê jî mesela fîlozofê Alman Hegel dibêje helbest tûka çandê ye. Tûk yew tûyê li ser mast û rûn e. Û Dibêjim belkî romannivîs nikare helbestê binivîsê, lê helbestvan kare romanekê binivîsê. Li ba min nivîsandina helbestekê bi qasî pirtûka romanekê zehmettir êşê û janê didê min. Bê çawa Nietzsche dibêje, dibê wextê ku tiştekî dinivîsim weke ku ez biwelidim, tiştekî diwelidênim ji min re zehmet û êşa mîjî xwe de nikarim razim. Bi rastî mesela wextê ku helbest tê afirandin û ku mirov bêje ez ê helbestê nivîsim ha ne ku ez ê çend gotinê xweş ên me cem hevdu. Erê erê. Yewê ku helbestê dinivîsin mabesta min ew e, karin romanê jî binivîsin lê divê di vê weteyê de mirov nekeve wê şaşiyê de ku bêje roman Ser helbestê re yan nizanim çawa ye, nebûyî awa ez dibêjim. Careke dî ez ê vê nabêjim, roma romannivîsekî gelekî serkeftî jî dikarê bibê lê nikarê helbestek serkeftî binivîsê. Lê helbestvanekî serkeftî karê romanekê binivîsê. Ez wê dibêjim. Ji bo ku. Em bibêjin mesela ziman di çawa çareser dike Kamîran? Zanê çawa. Navêna helbestê romanê de. Navêna helbestê romanê de mesela li ser romanê min mirov dibînê bandora helbestê ser romanê heye. Ji bo ku ziman tu bixwazê nexwazê tu bi zimanê xwe yî helbestvanî dinivîsê. Heta mesela di romanê min de ez carna jê 4-5 cara redakte dikim ji bo ku ez wî zimanê helbestê jê dûr bêxim. Were fêhmkirin. Yan ez ne bi sembola tişta bênime ziman, yan ez ne sergirtî bêjim, ne vî awayî bê. Di vir de ye lê min gotiye careke dîtir niha heke got ji xwe re niha dibêjim heke got min di helbestê de zimanê xwe kurdiya xwe pêş nexistibane min ê roman nenivîsandibane. Min kurdiya xwe ne di romanê de pêş xist. Divê ev were. Ê yanî em bêjin prosesa a yanî A helbestnivîsandinê û a romannivîsandinê nêzî hev in gelo? Di min de na, yanî ya romanê tiştekî dîtir e. Di serê xwe de te yek proje çêkiriye, te Proje divê hebe. Te amade kiriye û bê tê ji ku dest pê kê û tê li ku dê xilas kê wê çawa bê te ew kiriye. Mesela di ya xwe de dibêjim ez ya dîtir nizanim çawa ye, ez ezmûna xwe dibêjim. Ya min kêliya ku helbestnivîsandin ji min nayê ez tiştê dî dikim. Kêliya ku ez nikarim helbestê binivîsim ez nivîsandinê dîtir dibere dinivîsim. Ji bo ku ez tembel nerûnim yan ez bê kar nemênim. Ez ne ku ez wana biçûk dibim. Yanî ew heye li pêşiya min ez zanim ji xwe ez ê çi kim. Ez ê rûnim ser masa xwe ez zanim vê romana min û yan lehengê min çi kê bi kê re xeber da wê çê ku dê wê gihê ku dê wê çawa bê. Heta dostim ez karim wê dinivîsim. Zêde ew fikrekî ku weke helbestê na wela ev peyv li vir zêde bû, ev kurt bû, ev nehat. Lê carinan bibêjin wisa nabe em bibêjin tiştekî nû derdikeve di projeyê projeyê tune bû di wê a proje a nivîsandina romanê te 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 got mirov amade dike û di wexta nivîsa mebesta min di wexta nivîsandinê dikare tiştek nû bibe tiştek xwe biguhere tiştek. Helbet yanî zanê çawa ye tu te projek çêkiriye te gotiye biyografiya romana min e dawî birografiya Rindêxana keça Mihemed Axayê Eliyê Yûnis ya 1926 a biyografiya şoreşa ya wê şoreşê salek ya. Wextê di projê de belkî nîvê vê romanê nebû. Ê ew leheng çûye derek çûye ser kahniyekê bi yekê dî re xeber da. Wî yek nas kiriye çûye dereke dî. Çûye de ew tiştkî dîtire. Yanî mabest nehatiye guhartin. Mebesta de tiştên bingehîn. Bingehê wê hatiye dayîn. Ê dî ew xeberdan li Yanî qalibê wê em bêjin tê. Qalib tê danîn. Ne ku di serî de hemû tişt tê nivîsandin û tê gotin û tê filan. Ew ne mimkûn e jî bibê. Yan jî Bi rê de çûye meyze kiriye kî destê xwe daniye ber guhê xwe û qîrî stranekê kiriye. Stran dibêje. Ê birin ew di pîlanê de te de nebû yan dibê pîlana gotî çêbike lê li romanê hatiye lê hatiye û divê bibê. Divê were gotin. Divê ev tişt çê bibe yanî. Û kamînan tişkî dijî mesela wana normal roman jî ez bawer im yanî piço piço tê nivîsandin. Belê. Yan? Belê. Tiştî di helbestê jî wisa ter çêbûye em bibêjin îro nêvî em wisa bibêjin nêvî nîvê din mayî piştî heftiyek. Belkî ew na bûya we ez nizanim lê carna hin helbestê min pêşeş heyva jî mane. Mane. Mane lê ne got dirêjayî kurtiya wê. Ha. Erê yanî em bibêjin. Na na ne dirêjayî kurtî. Hûnandina wê, ahenga wê, levhatina wê, peyvê wê kêm û zêde bi min re çê nebûya. Yan wê kêliyê tîp bê dilê xwe rijiyane nav peyva lê nehatiya. Weke pînekirî lê xuya kiriya. Yan ez dibîn hesta wê di wê hestariya wê kêliyê de mame min gotiye ka pirsek bila bimêne demeke dîtir. Cara di dua wextê ku min xwendiya, min meyze kiriye hey ho bê ez li ku me yanî helbest li ku ye û ev li ku ye. Yanî bi wî awayî maye. Ne got yanî ez bêjim min îro peyvek nivîsandiye û siba peyveke dî lê zêde kiriye ew gelekî bi min re çê nebûye. Divê ku bi hin kesa re çê bi min re çê nebûye. Lê hûnandin, ahenga wê, rêzkirina peyvê, wênê wê, sembolê wê na. Min fêm kir û di mesela em bibêjin ev helbest Dirêj e û ev kin e û ew yanî kî biryarê dide? Zane ew jî bi serê xwe di mirov de yanî biryarek problemeke dîtir dide. Ez bawer dikim li gorî Min gotiye wê îlham yan wî hestê got wê kêliyê hatî te û hostatiya ziman û têrîkirina wê ew aniye ziman. Ez bawer dikim wê ew bê. Yanî kurtî û dirêjiya helbestê bi min bi xwe ne di destê min de ye. Hin helbestvan belkî karibin bixine destê xwe de. Hin belkî camêr na û xort bin, têzane bin filan bikarin. Lê biya min ne di destê min de ye. Mesela min aniye ziman min gotiye wela ev helbesta min Hin helbestên min hene nîv rûpel in. Ez dikim nakim min kiriye û nekiriye wê kêliyê zêdetir peyveke dîtir neçûye. Helbestê xwe tu ji xwe re dixwînî bi dengê bilind ya na? Na. Naxwînî. Naxwînim. Ê ka ji me re bixwîne xwe. Ferm. Ka ana çi ye ana? Raza. Ferm. Raza. Ax. Ev çi ye? Çi dibê? Ditirsim bavo. Ditirsim min berneda. Av şora, şev kortariya, pêlên avê bilind dibin, bilind dibin, nizm dibin, dibine ejdihar, mi dixwin dayê. Tu li ku derê yî, dengê te nayê. Pêl bilind dibin, bilind dibin, lê ne çiyana, nizm dibin, ne deşta berazaya, deng tên, ne siwarê kîkana, ne çiya min diparêzin, ne xal û ap dibihîzin. Ev dere derya, derya nenas. Av çawa wisa, wisa şor û kûr dibe. Şev çawa wisa sar û bi xof dibe. Tu min dibihîzê dayê, av min dixwê min, lêstokê min jî dixwê, lêstokê min jî dixwê dayê. Ne di hembêza te de, di hembêza avê de cara dawî xewa min tê. Ma xewa te û kekê min jî mîna ya min tê. Bavo çima nayê? Ez ê razim, bavo sibhê dê werê siba bila min maç bikê. Raza, raza dayê bi gorî, raza alankê min, raza xew ji hişyariyê xweştir a. Bêdengî ji dengê neyê bihîstin çêtir a. Xew aramiya ne bihîstina koçberiyê ya. Raza dayê bi gorî, raza. Em ê vegerine welatê xwe. Em ê vegerin û gelek çav dê di xewa te de bigirîn. Heke heke di çavên wa de hêstirê mirovahiyê mabin, raza raza alanê min. Rêwiyê rêyane nas, raza da rê, rêwî, stêr û hemû hebûn di kenê te de xwe veşêrin. Raza ez bi gorî, raza. Xewa te mîna te û welatê te bê tawan a. Raza, raza heta xewa te deng bidê qeraxê deryayê. Heke guhên bibihîzin mabin. Heke weke wijdanên wa guhê wa ker nebûbin dê dengê te bibihîzin. Raza, raza, raza dayê bi gorî, raza. Gelekî spas. Ew kevnên wî. Nû ye mamosta bi ser vê alanê me yê got li alana li Alanya. Belê. Ka tarîxa wê meha neh duê meha neh min nivîsî. Belê belê. Gelekî gelekî spas. Di mesela romanê de wê ew berdewam bibe yan? Vêga niha di destê min de te dî hin kes dibêjin tiştek heye destê min de nîne lê di destê min de mesela ha di vê wextê ku helbest zordarî dayî hemû tişta. Bûyarê ku li welatê me dibin û li serê me diqewimê û ev tiştê ha. Ev nêzîkî heyvekê heyv û nîve bêhtirê wê helbest hespê xwe dibezênê. Ew bêhtir yan digiriyênê yan dikenênê. Lê li pêş wê çi bê ez hê nizanim. Û em bêjin ti projeyên çapê yên helbestê yên û hene? Belê dê pirtûkê min niha li Amedê ne yê helbesta. Ji bo çapê? Ji bo çapê. Berê li wa dera çap bûn berî anha? Helbest na. Helbest na. Ev cara pêşî li Bakur. Li Bakur cara pêşî tê çapkirin. Di romanê min li wir li Bakur hatine çapkirin. Yek romana Manî, ser Manî dîrokî ew roman, yek jî Qîrêneke Bêdeng Rindîxanê. Lê helbest nû tê çapkirin. Li Tirkiyeyê yan li Bakur? Li Bakur li Amedê tê çapkirin. Li Amedê. Kîjan weşanxane? Li Aram. Her du jî li Aramê. Her du jî min dane Aramê ne. Ha yanî yê çap nebûne me bes hat. Erê erê yê ku çap bûne jî romana dawî Aramê çap kir ya berî wê jî Ar çap kir. Aha. Yanî Aramê berê yek çap kirî. Aramê romanek çap kiriye berê. Û em ê bêjin heger pirsek wisa jî dikare bê kirin yanî piştî derçûna romanan û helbest. Kîjan wisa bêtir wilo te rehet dike, vehesîn rih. Wane çawa ye mamosta wextê ya min tu ji min re bêje wextê ez helbestekê dinivîsim û ez xilas dikim nuqta dawî lê dime dibêjim xilas baweriya te bê ez wisa dikim xwe dirêj dikim weke ku min dinya rizgar kiriye ew ya min e. Wextê ez romanê dinivîsim ez zanim ku ez yek tiştekî yekî dî dinivîsim ne xwe dinivîsim. Yani ez di wê kêliyê de ez dikevime rihê wî lehengî de lê helbest ez im. Tişkî din Kamîran em bêjin hin helbest hene wisa te avêtine. Min yek helbesta xwe hê navêtiye. Navêtiye. Lê hene te neweşandin û te gotiye ez van naweşînim lê bila hene. Na, min negotiye ez naweşêm lê helbesta min e ku min li ba min hey û min çap nekirin, min hin stran weke strana nivîsandibûn. Nêzîkî bîsehekî hin ji wan ez dibêjim bûne stran awaz û ew jî dane we hin hunermenda. Ew min çap nekirine. Yanî min nizanîbû ez wa û va helbestên nû ez ê çawa wana bigihênim. Ew têra pirtûkê nakin û helbestê dîtir jî yanî lev nedikirin. Heta pêşnariya hin dosta jî çêbû gotin ku dikarê li nav pirtûkê belav bike. Ew kurt in. Yanî Xwendina helbestê çawa ye bibêjin? Ne ê xwe yê derdorê îşa. Yanî ew çê çêj, çê em bêjin tamê dide te. Zêde didê min. Min min kêliya dî got ya mesela roja ku ez nexwînim nîne û ev xwendina min jî gelekî wê ne helbest a. Helbest. Helbest mesela ez dibêjim ya wextê ez helbestê dixwînim carna jê dibêjim belkî min min negot. Ez helbestekê dixwînim, helbesta helbestvanekê dixwînim yek hevoka wî dike ku ez helbestekê bi min dê nivîsandin. Yanî yek hevoka wî helbestvanî got nivîsandî, ew hevoka wî ye resan û ew gotina wî ye got weke gotbêjin ya mixê di dîwarê kebirê de erê dihejênê. Wê ne helbestek bi min dayê nivîsandin yanî. Lê di ber vê re jî ez tiştê dî jî dixwînim yanî ez ji bo got Û di di alîkî din de jî em bibêjin ew bi giştî ha yanî em bêjin berhemên ku li ber dest in. Yan pêwist nake em destnîşan jî bikin li kîjan parzemînê û kîjan beşî û ezmûnên cihê, tecrübeyên cihê, navên cihê, belkî şêweyên cihê, xeyalên cihê, em bibêjin hêmayên xwe û bi heta têgehê xwe ji mirov dikare bêje. Bi kurtî, mirov çawa dikare bibêje helbesta me yî ku îro li ber dest e, êşa vê civatê gotiye ya na? Zanê çawa ya? Ez bawer dikim êşa me wilqasî zehmet a, helbestvan jî, zimanê helbestvan jî têra wê na nake. Niha mesela êşek ez ê bêjim. Giraniya wê. Wilqasî giran a. Ev di helbesta Sercezîrê de dayika Cemîla. Ya te got têrê nake yanî bes bû. Ah. Yani bes bû ji ber divê em jî bes bikin. Lê dîsa jî gelekî spas gelekî spas ji bo amadebûna te. Hindek pirsê dî jî mabûn bi Xwedê wext nema. Amadebûna te spas û her bi navê te û bi navê xwe jî em ê xatirekî pir germ ji bîner û temaşevanên delal jî bixwazin. Hetanî carek din di bernameyeke din de em hevdû bibînin. Hûn di xêr û xweşiyê de bimînin. Şeva we ya mayî xweş be bi navê xwe û bi navê nivîskar û helbestvanê me Kamîran Simo. Bi xatirê we. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.